Li bajarokekî biçûk li kêleka bûna paytextê berê yê Elmanya, cîhaneka pirrî Îran û Rojhelatê Kurdistanê bo xwe ava kiriye. Di her quncikeka mala wî de pirtûkên piranî bi farisî û kêmek jê bi kurdî nijandîne ser hev. Ew ji malbateke Salmasê ya girêdayî Urmiyê ye. Rewşa aborî ya niha li Rojhelatê Kurdistanê û Îranê bi metirsîdar û taseke li ser destê Rojava dizanît. Îranê de niha nan çinine xel bixwe. Ew welatê ku erdê wê ne gundê me ji hindê gundê me erdê wê ne neft bû. Te digot tu xwelî bişewitînî. Niha Îranê de ew çend ne? Wextî benzîn du qirana bû. Niha rakirine hezar û çend tumena. Kî de ev ê ser bike? Nexêr. Îran sifrekî ke tijî ye eva xwe ew dikin dihejînin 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 wê bê vira ya baş wê vir bimîne van re ev ê pê xaniya çêkin pê rêya çêkin pê kompûtêra çêkin pê danişgah û medrese û mereva terbiyet bikin. Rojhelatiyê di nav tevgera siyasî ya kurdî li Rojhelat û Başûr jiyay û dîdevanê bi dehan bûyerên dîrokê ye, berî 40 salan dihête Elmanya û siyasetê dixwîne. Lê dawî car wî Rojhelat dîtî sala 1982 ê bûye. Li gorî baweriya wî ji bo ecîndayên xwe desthilata Îranê hinek rêyên xwendin û kêmiyên aborî ji bo Kurdan ne bi dilê xwe vekirîne. Dêjin tarîx her diçe ber bi pêş ve diçe. Eger ev rejîm heba û neba, ev îmtiyazê ku îro Kurda hene wê her hebana. Ez bêjime te dema ku em Îranê de menteqa me de gir ser hev bigeriyay 10 dîplom çinebûn. Erê îro bi hezara lîsans hene, doktora hene. Tişke tebîî ye jî xwe menfeeta me nagere. Eger em bi karê wan bên wê bêne cem me, Îran bi karê wan bê wê hene cem Îranê. Eger ew Îran musteqîm muamelê bikin dîtir çi me re ew namîne meger em nîşan bidin ku em jî faktorikin wir. Lenda Rifetî dixwast ew digel malbata xwe bi hêminî lê bijî, Çemê Rhein û Rojavayê Elmanya nebûn, lê baxçeyên Urmiyê û befra Rojhelatê Kurdistanê bûn ku êdî ew jê dûr e. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.